1925 da dest fikir. Yani cüvi roci de hattani roca iro yekiti hat hastını ile de hela heneki berjevendi şahsi ev hattani iro pek nahat le iro em dibinin dibi var da hişmendi ki geleki giring ev hişmendi ani gerek Allah khudi derkeve hemu peşengi kurt khudi parti rexistana divi var da gerek erkad keve sermeleyon pek binin divi var da nav kada yekiti ki çebikin iro hemu dünyacı vitişte de haza yekitiya kurdan biye sedema iro tenevunu halandın avan ev astengi hani iro delfete ki hatiye çirkirini evyancı gerek amle khudi derken. Tişta ku iro emdizanın yani ev 7 sale ku Kürt navanda bir ittifakı ki geleki mezun hevu yani hemu peşengi kurdan ku devi var da xevatu kar kirin xastın dinav kurdan da yekiti ki çebe iro tişta ku emdixazın ev berxadana rojava hat dayini ev bedeli ku rojava hat dayini ev iro ne be bedelen iro emdizanın li ser rojava yekiti ki kurdan çebu ev ji geleki tişta ki piroze jibo vi yekiti hemu kesayeti kurdan dehela xada vi pevajoy daha ben qada ki peşta viyan zindi bigrin li ser viyanji hemu parti rexistini kurdan peşengi kurdan berpirstiyarın vi berpirstiyarı xwajî pek binin ji bona peşeroca kurdan gelek tişte giringe viyanji em pêwîst dibînin ji bo yekîtiya gelek Kurd kesayetiya Öcalan divî da gelek rolekî giring dilîze ew kesê berê ku tevdanî dixastin nav civaka Kurd da çêbikin dîsan ve ewnakî ve hêla sîstemê da viyan pêştînin bi destê sîstemê dixazin vî tişta ku yekîtiya ku di hêla Öcalan da ew peyamê ku hatin dayînê li ser wan peyama îro em dizanin tiştek hatiye avakirini ev jî keda Rêz Öcalan gelek zêde divî qadê da tişta ku hevî giringe fiziki olarak Rêz Öcalan ku di nav gelê xwe da ve di qadekî azad da bikaribe hemû daxwazî û evê xwe pêş bîne gerek ev tişta ku di giravê da seknawî îro bê vatemaye gelek Kurd jî dixwaze hemû civaka dinya jî li ser viyan yekîtikî wî çêbiye mafê hêvî gerek pêk were rastî îro pêvajoya ku dimeşe li ser yek alî dimeşe îro em dizanin hêla Öcalan'da ev pêvajoya ku hat dest pêkirinê îro berdewam e lê ev tenê têrê nake bi rastî hinekî gavê piratîyî gerek werin aftinê ev jî serî da mafê hêvî ev dilê ku siyasî hatine girti hemû girtîgehê Tirkiyeyê da werin berdan û tiştekî bi vî karê were kirinê ji bona vî pêvajoy gelek giringe tişta herî mezin gava ku en pêş da tê aftinê ev gave li pêwî jî hinekî daxwazê gelê Kurd henin yani ev ya hinekî di civaka dixwazin viyan binê wî vala bikin lê tişta ku bi 5 salê ku keda gelekî mezin hat avakirinê bedelê wî gelek giran bû encamê wî jî evê gelekî giran ve hêla Kurdan da yani em dizanin dibe ku hinekî berxwedanî ku divî warê da jiyana xwe destan lê ewa me gerek teşembe dawî da ev tişta hanê evê pêş were ev berxwedan jî bi keda van însanê îro em dizanin gelekî wan gorê wan jî ne diyarin îro divî warê da jî gelekî tiştekî giring e yani îro em belê gorê Şeyh Saîd Evalbendê wî jî îro cîwan ne diyarin ev tenê têrê nake em dibêjin
همو دوی قاده دا ایکو جیانا خود دستانه شهید بونه همو وان کسایتیان گور ایوانجی تسلیم مالبات ایوان وره کرن یعنی وان گوتنا دیتر ایرو گل کرد جواکا کرد تشتا کو دخوازه گاو عملی ورنا پراتی ورنا افتنی وان گوتنا نا daha بداوی بن ان گوتنا داوی جی گرک اف تشتا کو هیلا گل کرد و تیخا جواکا کرد تی خواستنی برایزوی جالان کو دخوازه کو وره بردان اویا گرک و ایرو وره پیک آنین دوی واره داجی گلکی بریاره که نام دولتی جهنن هاتن داینه یعنی دوی اوی دا تشتا که ایرو تیگه سر ملی حکومت دا ترکیه تشتا که گاوه پراتی وره آفتنه ریزوی جالان جو وره بردان